Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan tekez kir ku welatê wî nêzîk e ji encamdana pirosek leşkerî li Rojhilatê Feratê li Sûriyê. Ew jî ji bo zûhakirina gola terorê li gor gotina wî û got jî wê ew pirose bi hevpeymanên wî yan jî bê wan wê ji aliyê wan de her bê encam dan. Erdogan got jî ku ew rê di destê artêşa Tirkiyeyê de ye û ew hêzên ku bi pirosa Martala Feratê û Çiqila Zeytûnê rabûne û got jî ku wê pirosa Çiqila Zeytûnê tê keve qonaxeke nû de. Serokê Tirkiye tekez jî kir ku welatê wî maf heye hemû tedbîran wergire ji bo jinavbirina gefên ku ewlehiya wan ya netewî armanc didin, eger bi hevpeymana wan be yan jî bi bê wan hevpeymanan. Erdogan serbar kir ku armanca wê pirosê zûhakirina gola terorê ye li Bakurê Sûriyê li gor binavkirina wî û ew yek karê sereke ye yê welatê wî, wekû amajekirinekê ji bo şerê welatê wî ji PKK û rêxistinê bi ser ve. Erdogan got jî ku Tirkiye hest bi ewlehiyê nake eger ew keyanê wekû şaneyên penceşêrê li ser sîrorê wan durîst dibin û mezin dibin li gor pesna wî, li gel bikaranîna çekên giran yên ji aliyê hevpeymanên wan tên şandin. Erdogan tekez jî kir ku pirosa Rojhilatê Feratê revjênîn e û eger ew bi karê pêwîst ranebin îro wê piştre nirxekî giran bidin. Erdogan balkişand ser wêyekê ku ew û tîma xwe çaveriya havêtina gavekê ji aliyê Amerîka dikin derbarê dosyeya Sûriyê ku ew gav hêjayê hevbendiya rasteqîne be di navbera wan de, mîna rawestandina biçekkirina baskên PKK li Sûriyê û ewlehiya Tirkiye bi ewlehiya NATOyê û deverê bi giştî ve girê da.